Gazina pelan payîze li me li darê payîze em hêrs bûne û ketine em zuha bûne û eşiya nejdarê niha ba û lingên çend kevroşkên bi cirabet me di nava darên tazî de merezarî dikin. Niha baranên ku ji hilma tengazariyê şahê ezman dibarin me bêçarên ku şaxên dara xwe qetiyane û dûr ketine birîndar dikin. Em bi zora bayên kulme arezû hatine, li çal û çuxuran kombûne û me ne li bendeya rizandinê. Em pelin. Qasek şûn de dê berf li ser zerbûna me bibare û me bişewtîne. Qasek şûn de dê rengê beriya mirinê, rengê zer jî terka me bide û me bişîne nemanî. Payîze li me û li darê payîze em hêrs bûne û ketine em zuha bûne û eşiya nejdarê. Niha ba û bagerên har em ji darên me weşandine ber bi çal û çuxuran ve radikişînin. Em evînên ku ji nişka ve bişkivî, xemgînên ku ji nişka ve giryayîne. Em pelin ji biharekê tên nagijin tu biharan.